Ev fîtna hanê, ev musîbeta hanê ku bi serê miletê me de ji terefê urguta zalim ve, urguta bê înanc ve, bê bawerî ve ku malê vî miletî, canê vî miletî. Yanî vay çend sal e ev li vî memleketê hanê kuştin çênebûbû, em hinkî rehet bûbûn. Îro di vî di sê royî de ji bo xatirê ku mesela goya li Qobanê zulm li Kurda hatiye kirin, Rabûne mesela vî miletî îca zulmkî dehqatî, sedqatî yek li îştîtê ku kiriye îca li vir li miletê Kurd dikin heta ne 25 sîh belkî însan hatine kuştin. Bi trilyona belkî bi qatrilyona malê vî miletî yaxma bûye. Milet dikanê xwe nikare veke ê ku dikanê wan yaxma bûne, ê ku canê wan zarokê wan çûne, ê ku tirs li ser wan de hatiye. Yanî li vî memleketê hanê wî tiştê heq nekiriye. Evana jî êk vî dawê dikin goya ê van texrîbatê dikin. Goya duyên dawa heqê Kurda dikin, dawa heqê miletê xwe dikin. Dawa heqê mileta ne ew e ku meriv miletê xwe ji eqîda wî, ji înanca wî, ji baweriya wî, ji kultura bav û galî wî dûr bike. Meriv heqaretê li eqîde û înanca wî nake. Ji bo xatirê ku bi riyê meriv rabe wî bikuje. Ji bo xatirê ku bi çarşeve te ra wî bikujî, çarşev emrê Xweda ye. Pêxemberê me bi rî bûne, çiqa pêxember hebûne bi rî bûne, çiqa însanê qenc û salih hebûne, rî sunneta pêxember e. Û neyartiyê bi riyê misilmana bikin, bi çarşeva misilmana bikin, bi tesetura îslamê bikin. Ji bo xatirê vî miletî dîndar e, ne komunîst e, ne sosyalîsm e, ne herê fisq û ficûrê wan rabin wan bikujin qetl û qîtalê di vî memleketî de û navî ji deyn û em dawa heqê mileta dikin. Ji vê zilmê, ji bo vê xayîntiyê bi vî miletî re ku hatiye kirin di vî çend rojî de tune. Dawa van însana ne dawa heqê mileta ye, ne dawa heqê Kurda ye, dawa eqîde û înanca komunîzmê ye, sosyalîzmê ye, înkarê ye. Ji ber wî hawey binê rane li memleketê me mesela Îzdî hatin vî miletî û li Îraq li Sûrî mesela Beşar Esad bi hezara sedhezara însan kuşt Kurdê Sûrî jî hatine vira. Kurdê ku ji Sûrî ê ku Beşar Esad li wan xistiye yardimê bi hebkî ji wan Kurda re nekirine ji bo ew Kurde nêrî misilman in heta heqaretê li wan dikin. Xizmeta vana ji kufrê re ye, ji dalaletê re ye, hat Tirkê ku dînsiz in, Tirkê ku baweriya wan bi Xweda tune, ku komunîst in, yanî bi wan re jî dost in, bi wan re jî heval in. Ema Kurdê ku dîndar in, Kurdê ku misilman in, ew jî ewladê vî memleketî ne, neyartiyê bi Kurdê misilman, Kurdê dîndar re dikin. Binêre doxsanê de vî tiştî kirin, tevî qetl û qîtal û xweyn û rê hat rêtin. Me dua dikir, me digot ya Rebî tê înkî rokî wisa nênî pêşiya me. Çiqas qeder bera xwe di misilmanan dan, van misilmanê qarşî ku mesela yê Huda Par we yaxud Mister Erf we yaxud Hîzbullah sebir kirin, dengê xwe nekirin, me teva li wan nesîhet kir, me hîvî kir, me raca kir, me got derbas kirin înşela derbas be. Îcarê umûm memleket Dane ber atêşê, dane ber agirê, dane ber texrîbatê. Vî miletî yanî di tedergînê de ye, vî miletî di ezîyet û îşkenceyê de ye, vî miletî nikare dikanê xwe veke, nikare derê derva. Ev tişt dewam bike, Xweda mihafize bike, sirf zirar bi vî miletî re ye. Ew ê vî miletî zirar bike. Doxsanê de wisa bû, binê kê zirar kir? Doxsanê de dîsa yê ku zirar kirine ew bûn, çûn tu li derva kes nema xwe avêt wan hêvî rajar dike were me li hev bînin. Ew ê dîsa jî wisa bin. Însanê ku îmana wî hebe, ser hîsabê îmanê micadele dike û mesela şehadetê de ber çavê xwe. Binê bi tûnî dinya li Filistîn li Hemasê hat hev elhemdulillah mexlûb bûn îro li ber Hemasê çok dane. We li doxsanê de li vir sebiyê yek rojî dikuşt. Û li îro jî bi destê we re wê bikujin. Win radibin însanan dikujin, însanê bêsûc, bêsebeb ji bo ku dîndar e û win ereba li ser cenazeyê wan derbas dikin. Û win cenazeyê wan dişewitînin. Ev ya di însaniyetê de tune, dey di îslamiyetê de. Îca me re bi yekî ku ji qewmê me re be, ji miletê me re be, ji wetanê me re be, ji memleketê me re be, bi du deqa jî bi yanî bi du qurşa jî zerara wî negihîşte meriv û meriv vî tiştî li viya bike eceba mana viya çi ye? Mana viya çi ye? Belediye destê we dane, win mikelef in ku vî memleketî, win vî şehrî tamîr bikin. Win rabin xera dikin. Win rabin Otobêzê belediya xwe ye hûn dişewitînin. Yanê ev yanê ji vê cehaletê, ji vê nezantiyê, ji vê ehmeqtiyê, ji vê yanê serserîtiyê nî meriv navê wê biya deyne çi? Hûn rabin eksa kê bi vî miletê xwe re dikin? Hûn bi xwe re dikin. Eger ku bera xaya we xizmet û xebata vî miletî ye, li hizûra vî miletî dişimîsin. Eger xaya we Neyartiya bi dînê vî miletî re. Bi zorê kes eqîda xwe degiş nake. Eger eqîda we heq e, kitabê xwe bînin, îlmî bînin, em ê bin televîzyonan de, radyo li qarşî me de em ê xeber bidin, em ê muzakere bikin, dawa kê heq e yê kê batil e, em ê bi ser hev xwe bi lêxistinî û bi hev kuştinî ev ya yên ti car neçiye serî û naçe serî û ê ku zerar bike ew ê dîsa jî win bin. Çimkî Xweda Ezze we Celle ji me re kîtab kîşandiye, Rebbê alemê Celle Celaluhu dibê Weleyensurennallahu men yensuruhu Miheqeq ez ê yardimiya wan kesa bidim ku yardimiya dînê min bikin. Wellahî li ehlê îmanê, ehlê Quranê, van misilmana ku li ser dînê xwe sabit bisekinin, li ser eqîda xwe, li dû kîtaba Rebbê xwe sabit bisekinin, Xweda we'd daye, soz daye ku ez ê yardimiya wan bikim û ê Ê qarşî Xwedayê wan rezîl bike. Wellahî ê rezaletê win in û ê izzet û şerefê jî dîsa Kurdê bi îman, Kurdê misliman, Kurdê bi namûs in. Ê ku namûs ji wan re tune, xîret tune, eqîde tune, îman tune, helal tune, heram nizane, diçe eynî hevalê xwe yê di fikrê wî de yî dikanê wî xwe re dike, malê wî didize, ji dikanê wî talan dike. Ev ya dawa heqê Kurda ye. Yanî di dinyayê binê rê însanê ku li ser rêyê dinyayê Di dinyayê yek merivkî eger tişkî vî vî tiştî begem kir, ku wela tişkî di cî de ye, ku her kesê le'net nexwend, ku her kes tû nekir li vê fî'la we û li we, wê çaxê werin bêjin heyra. Yan derê qarşî miletê hava televîzyonên dinya tev televîzyon nîşan dinya û ev ya me'na wî çi ye? Ê ku solcî ne, ê ku baweriya wan bi Xweda û Pêxember tune, di vî îşî de şaş mane û ser vê fî'la we. Îcar ji berî wî hawayî Em dîsa ji Xweda rîca dikin, umîda me ji Rebbê alemê ye ku eqlê wan însana werin serê wan, ji bo xatirê ku ev hizûra vî miletî xera nebe, dev ji qetl û qîtala vî miletî berdin û heqaret li înanc û eqîda vî miletî li miqedasatê vî miletî nekin û terka vê zilma xwe, vê cehaleta xwe, vê barbartiya xwe, vê cenawertiya xwe bikin ku sibê îca ji mecbûriyê wê bikin Ku ney wî halî. Îca Xweda Ezze ve Celle me tiva hişyar bike, Xweda me ji dawa heq, dawa Quranê me dûr neke. Xweda Ezze ve Celle ê ku li ser dawa heq be, alîkarî wî be, yardimiya wî bike û Xweda Ezze ve Celle me tiva ji şerrê zalim û minafiqa, kafir û fasiqa, cahila mihafiza bike.